Tirkîye rexneka tund li Welatên Yekgirtî yên Amerîka digirit li ser piştevanîya wê bo hêzên Kurdan li Sûrîye li dema heman piştevanî bo operasyona Metala Firat bo kontrolkirina bajêrê El Bab ya bakurê Sûrîye nakit. Cêgirê Serokwezîrê Tirkîya di hevpeyvînekê de guman êxiste ser mana hêzên hevpeymanan li bingehê Ençirlîk yê NATO ku piştevaniya operasyonên Tirkîya li Sûrîye nakit û ev e behrek bû ji ecindakarê hikûmeta Tirkîye. En azından. Her aliyekî ve rêkeftinên nêvnetewî pêdivî pêdaçûnê de heye. Em dibêjîn rêxistiyek heye û ji hemû aliyan ve bi tîrorîst hatiye naskirin û bila bi hev re şerî bikîn. Eger hûn nexwazin nebine asteng. Welatên Yekgirtiyên Amerîka ewa rêberatiya hevpeymaniya nêvneteweyî diket bikarînana bingehê Ençirlîk bi alîkariyeka giring di şerê dijî DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê dibîne. Koçka Spî pesna hevalbendiya Amerîka û Tirkiye di şerê dijî tîrorê de û piştevaniya xwe bo operasyonên Tirkiye li Sûriye diyar kir. The United States has been strongly supportive. Emrîka piştevaniya pêngavên Tirkiye dijî DAIŞ'ê diket û em alîkariyê zêdetir pêşkeş dikeyn. Ez bawer dikem girtina Incirlik dê bîte asteng di şerê dijî DAIŞ'ê û gefên li ser Tirkiye dûr naêxît. Hevdem digel girjiya têkiliyên Tirkiye û Amerîka li ser çendîn mijarên peywendî bi herêmê ve hey, Tirkiye keftiye ber pêlên tundûtî jiyan, çi ji aliyê şerê demdirêjê Partiya Karkerên Kurdistanê û hikûmetê yan şerê dijî terorîstên DAIŞ'ê. Wezareta Dada Tirkiye ragihand polîsê 18 kes desteser kirin piştî hêrişeka neserkeftî dijî dadgeha bajêrê Ezmîr û karbidestên Tirkiye dibêjin guman niye destê Partiya Karkerên Kurdistanê tê de hebû. Milletimiz. Divê xelkê me bizanibe, divê xelkê Îzmîrê bizanibe, her kesekî bixwaze welatê me ji yek cuda bike, Biratiya me têk bibe, ew tu carî bi ser nakeve. Hêrişa Ezmîr piştî hefteyekê ji hêrişa xwînawî ya serê salê ya Istanbulê dêt û çendîn hêrişên dî bi dirêjahiya sala borî ku rewşa aramî ya Tirkiye têk daye û li dawiya bandorê li ser rewşa aborî ya Tirkiye dikit ewa bi awayekî berçav li ser geşt û guzariyê dimînit. Li sê mehên dawiya sala borî rêja geştiyaran bi heft sedê kêm bû. Piştî DAIŞ'ê di sala borî de Firokexana Istanbulê û ji berî wê hejmareka geştiyarên Elman kirîne armanc ku şareza bawer dikin ev şerê aborî wê bandoreka xirab li ser Tirkiya biket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.